وەزیری دەرەوەی ئیرانی دۆ لە چارچۆڤی گەشتێکی یان سەردانەکە یەک ڕۆژی داج بۆ ئەنکەرێ بە سەرۆکی تورکیا ڕەجەب طەیب ئەردۆغان ڕێژی کۆم بوو و هەلبەت وەکی دیتی بە وەزیری دەرەوە چاوش ئۆگلۆژی چ شوان جڤینان جوان هەفدیتنان دەرکەتیەک و پڕانیاوان لەسەر سووریە بوون بە مەڕان هاڕاستەوخۆ پەیامەری دەنگی ئەمریکا لە ئەنکەرێ ئەیوب دەمیر ئەیوب دەم باش یعنی جوان جڤینان چ دەرکەتن؟ دخیل وقتجی آماجه کرد راستی دو پیشی ناوندا گشتی یا AKP به سر کمار ترکیه رجب طیب اردوغان را Abdullah yani Emir Abdullah yani civya li derê Erdoğan gelwî qise kiribu di vê derece hin malumattan Erdoğan ji xwe demeka berê kaşo yani Serokwezîrên Serokkomarên Îranê İbrahim Reîsî gerebahata nehatibû ji bo hatina wî qise kirin. Paşê jî li gel Mevlût Çavuşoğlu li avahiya ew da Wezareta Karê Derda li gel Mevlût Çavuşoğlu civînek çêkirin. Ev civîn gelek dirêj berdewam kir. Not deqe hemama ew bû. Li vê derê her duyan daxuyanî da Mevlût Çavuşoğlu li vê derê di daxuyaniya xwe da behs kir ku ew bi tevahî li ser bazirganiyê, enerjiyê li hemberî dijî têkoşîna terorê wê çi bikin çi nekin li ser wî sekinîne. Aliyê din da jî dîsa Mevlût Çavuşoğlu ragihand ku got em dixwazin ku yani İran jî di van danûstandinê me gel Sûriyê da çine ew jî agahdar bin ji bo ku ewan li Moskowê civînek çêkiribû li gel Rusya Sûriye belê wê derê da evana jî diyar kirin. Berê diyara di wî konferansê çapemeniyê da Çavuşoğlu gotibû ku ew ê birayên xwe yên Kurd biparêzin. Mebesta wî kîne û li kû derê? Çavuşoğlu rastî di vê derê da Kurdan ji hevûdinê cuda dike. Yani mesela em bêjin li Bakurê Sûriyê rêveberiyek heye. Mesela PYD em bêjin di vê derê de YPG ew be vana dijî Kurdan diyar dike. Dibêje ku yê ku geyri terorê ne mesela li Îranê, Sûriyê, li Iraqê, li Tirkiye lazim e em vana biparêzin. Li gel wezîrên karê deriyê Îranê jî behsa vana kirin. Rastî de aliyê din da jî wata ku em temaşe dikin yani dixwaze ku li gel Îranê yani Türkiye dixwaze ku li gel Îranê pêwendiyekî nû çê bike. Yani mesela demên berê da li Astanayê hin civîn çêbû bu İran, Rusya û Türkiye di vê hevdîtina yani wezîrên karê deriyê Îranê da jî ev micar jî hate rojevê dixwazin ku Îranê jî bi şîkrekê têxin van danûstandinên ku li gel Sûriye çê dikin yani pêwendiyekî wisa jî dixwazin derxînin pêş. Eyûb min dixwaz bahsê babetekî dî bikim ku ew jî Serok Erdogan yani ji endamên AKP re axiftiya û behsê dîroka hilbijatinan dike. Yani mebest çi bûye dixwaz çi bêje? Daxil ji xwe Tirkiye kete rewşa hilbijartinê êdî hilbijartin wê çi wextî bibe ew zêde ser dihatin sekinîn îro serokê AKP an jî Serokkomarên Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan li gruba xwe da qise kir. Di grubê da diyar kir ku got ku em ê di çardehê Gulanê da em ê ew li hemberî me mêza şeşkolî em ê wan têk bibin. Mebestayê rastî çi ye? Dixwazin ku çardehê vê Gulanê da hilbijartinekê çê bikin. Ev çardehê Gulanê jî di warê xwe da giring e, di dîroka Tirkiye da giring e. Ji bo ku çardehê Gulanê 2005 da cara yekem Partiya Demokrat li hemberî CHP serkeftineka mezin bi dest xistibû. Armanca Erdoğan jî ew e ku di vê hilbijartina hanê da jî li hemberî mêza şeşkolî serkeftineka mezin bi dest bixînin peyameka wisa dide. Eyûb Demîr peyamê dengê Amerîka li Enkerê bi marabû gelkê spas.